Piştî rûdanên Kerkûkê û rawestandina çalakiyên Federasyona Tapapiya Kurdistanê û diyarnemana demê xolê, çarenivîsê yaneyên beşdarî xolê jî berhev aqarekê nediyar diçît. Zêrevanî ew tîma berî hemû yaneyên Duhokê dest bi berheviyan kirî û tîmeka ciyawaz ji werzên borî bi komeka arîzanên diyar berhev kirî, ji egerê nezayîna demê destpêkirina xolê yekeyên xwe yên rahênanê kêm kirîne û di heftiyê de bi tenê du yekeyên rahênanê encam din. Rahênerê wan jî wesa diyar dike ku di van kawdana de bi tenê werziş dê me pêk ve girê deteve. Me bangawaziyak bo ya êketiya Tapapê heye ku bi rastî rast e heyat nahête rastandin careka dî şên bêjin di van di vê rotîne de û di van cara bêjin ev ev hemî werzişvane careka dî zevra nav yarîgeha de werzişê bikin ku ez dibêjim heta nike bi tenê werzişa me me hemiya pêk ve girê detin înşallah em nêzîk de bînin aramî bigihîte herêmê hemiyê û careka dî Tapapê û hemî Yariyê dî bi rê ve biçin û em werzişeke baştir bînin salê dî. Zaxo bo mayê du mehan e bi serpeştiya Mihemed Yûsifî berheviya dikin. Lê di niha de ew mayîne şepirze û çi ji çarenivîsê xwe nizanin û rewşa niha bêzarî li defan peyda kiriye. Rahêner bête sahê de berê xwe tê yarîkerekî wî kemesel nizanit mesîrî wî çi ye. Tu nizanî tu çi tedrîbê dî, diçê diçê tehîyekî bo dewrî, tu nizanî heta vê yekê dewrî te dê kengî dest pê kir kemesel. Tu nizanî heyveka dî, tu nizanî du heyvî dî, ne melî me bête kirinê. Vêca wekî dibêjin taban arîşeyek geleka mezin e, her wisa bo bo kargirêt yan e û rahêner e û her wisa jî bo yarîker e. Eger xola nava Kurdistanê bo vê werzî nehate encamdan, çavdêrên werzişî wisa pêşbînî dikin ku yarîzanên beşdarî vê xolê pitirîya wan dê qesta xola Iraqê kin. Ji Duhokê Alan Hisên, Kurdistan 24.